Vintage. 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 Roj bo rojê baştir. Vintage. Tîmekê bilî hevalên saxlemiyê 28 kesa tê de kar kiriye, 27 kes wekû tîmê meydanî û yê rahêner pêkirî ku zêdetir 6 sala rapirsîna encam den sinorê parêzgeha Duhokê, yanî şarezayeka baş heye. Ne ew e ku forum ser xelkî hatîne balavekirin û xelkî reya xwe daye nexêr. Me çendîn dewrê dîtê ew tîm jî daxilî rahênanan bû şnîka ew karê encam day. Heftiyekê kar yê hatiye encamdan bû tijîkirina wa forma. Heftiyekê jî datakirina wan û şirovekirina wan spasiya rêzdar Doktor Bextiyarî dikin ku rastî jî hirsa wî û germatiya wî û berdewamiya wî û vî projeyê da û derêxistina wa encama cê spasiyê ye û cê rêzgirtinê ye. Heft kes wate rêja şeş sedê dibêjine nexêr, 94 sedê jî 457 kes dibêjine belê em berê xwe deyne televîzyonê. Ji ber hindê me piştîngî çendîn televîzyon destnîşan kirine ka çend ji wan berê xwe dene kîj televîzyonê. 81 kes ji wa kesê wa 500 kesê dîdar gel hatiye encamdan yan forum gel hatine tujî kirin. Rêja 25 sedê Kurdistan TV pila êkê têtin. 63 kes wate rêja 19 sedê Vîn TV pila duê têtin. 42 kes wate rêja 13 sedê Duik TV pila sêyê têtin. 36 kesa wate 11 sedê NRT, 32 kes wate 10 sedê Sport, 18 kes rêja 5 sedê Korek, 15 kes rêja 5 sedê Spêde, 10 kes rêja 3 sedê Zagros, 6 kes rêja 2 sedê MBC, 5 kes rêja 2 sedê MBC4, 5 kes rêja 2 sedê NRT û Kurdistan TV hevpişik bûye, 5 sedê rêja 2 sedê Vîn TV û Korek hevpişik bûye.